Baş bînerên hêja xweş divê di vê xelekê de ji bernameyê Civanê Kewê. Tewerê me yê vê carê li ser rolê eşîrên Behdînana digel Selahedînê Eyobî, mêvanê me jî Doktor û mamosteyê zankoyê de Karwan Abdulezîz. Mamosteyên xêr hatin. Sağ bî spas. Mamoste destpêkê Olya Çelebî dibêjît çerxê hevdê de gez şaş nebim Kurdan 6000 eşîr hebûn. Yani ev ededê ev pirbûna heya zêde ramana çi bû? Ramana wê ew e ku eşîretên Kurdî hemî pir û belav bûyne û gelek bûyne. Erdê Kurdistanê jî gelekê berfireh e û xwe bigire ji Ermînya û Ezerbeycan heta tu derbas bî bo Kurdistana Bakuran û ke Kurdistana ya ya Rojhelat û zayîden jî ev Kurdistana me Iraqê Kurdistana Sûriyê ya Rojava ev hemî cihekî gelekê berfireh quvet girîtin û sirûştê yê deverên Kurdistanê coğrafî ku sirûştekê bi zehmet e çiya û dol û nihal wekî ne ku xelk pirt pirt bin herêkê li dolekê û nihalekê û çiyayekî bijîtin ji ber hindê ev te cemaatê yêt yêt mirova li cihên gelekên berbelav peyda bûyne û ew te cemaat eşîret pêk veyne pêk ve yani yani eger bara bitir coğrafi bûn yan jî siyasî û maişetê ve bigirê de bîtin serekî coğrafi bitin û taban siyasî jî heyne mesalehê heyne û zayîden jî dîrokê vêtin em ji bîr nekin ku ew ew jî dîsa rolê xwe heye û zayîden jî xîn yani ew jî dîsa rolê xwe heye. Bi hemî egerin ku gelek ev eşîre û ev huze nav Kurda de hebûne û zayîden jî kiyanekî siyasî yê girtî yê bihêz yê biqewet li dêr zeman û heta nûke jî wekî ye ku em her pirt û belav bîn. Ew pirt û belav bûne ser esasê huzayetî heta nûke jî maye. Seyda ew ew eşîr eşîrê devera em behsê eşîrê devera Behdînan kirin biçek yani bi wek bêje mêzomê bûne ser eşîrê devera Behdînan yan jî mêrneşîna Behdînan wî di wî serdemî de di çi kawdan û baraduxadan bû yani ango serdemê em behsê dikin serdemê Selahedîn Eyûbî hingê ev eşîre çi kawdana dabûn yani çawa jiyana xwe birêve dibirin. Em behsê berî Selahedîn Eyûbî dikin. Çimku berî Selahedîn Eyûbî derkevî di nû desthilatê li Misrê biketin li hudûdê nêzîkê 60 bi 70 sala li devera Behdînan ya Noke ku li hudûdê parêzgeha Duhokê zayîden jî deverên Culemêrg û Hekarî û ev îmtîdada coğrafî li Kurdistana Bakur ev hemî bi navê Hekarî ev devere hate niyasîn. Ev zarave Behdînan nebûye ve înema Behdînan Zarava kêşên bêjî nîv niye. Bes zaravê yê serdemê İslamî fetra Selahedînî berî Selahedînî Hekarî bû. Ev devere xirp navê Hekarî bû. Komeka ya qebîla û eşîrên Kurda tê de hebûn tuyî wextî de. Ji wana Hemîdî hebûne li Akirê û heta nûke jî gelek cara Akirê Eqrel Hemîdiyê tête niyasîn desthilata li wê rê kirîne. Devera nûke em tê de Duhok û Ênsivnê û Zax û heta bigihîne Culemêrg û li ser hidûdê Wanê ev e Mehranî tê de hebûne. Ewan jî mîrgehekê li vê dê damezrandiye. Eger em neşên bêjin mîrgeh em şên bêjin kiyanekê siyasî serbexwe. û mel Amêdî yani ne Osmaniya hukm li wat kir. Ne ne hêşta hêşta em negihiştine Osmanî gelek dîrin. Ev e hêşta fetra berî Selahedînî ye ser hidûdê berî ka Zenkiya jî. Nike dihîne ser. Amêdiyê û ew kelhên dewrûberî Amêdiyê hekariya desthilat lê dikirîne ku qebîla hekarî an jî eşîra hekariya Kurdî ji eşîretên gelek pês nav û deng ibn xelekan behs diketin bijîtin ev devera hekariya hinda mezin û berfireh ku xwe bigire ji Akirê heta em gihîne ser hidûdê Wanê bi navê Hekar an Hekarî Navê xwe ji navê eşîreta Hekarî wergirtiye ku malbendê wê serekî rexê û dewrûberên Culemêrg heta tu li rexê Amêdiyê cê hebûna wan bûye. Bes gelek jî dibêjin yanî ev ev mustelehê heyê Hekarî hemî eşîretên deverê bi xwe ve digirîtin dibêjîtin bîtin wekî taawunekê bidin nav xelk vê gavê Em behsê Hemîdiya bikin, li Akirê ne. Bes her eşîretên Hekarî niyase. Mehranî her li devera ya Hekarî ber niyase fe. Mustelehê Hekarî hem bo eşîret hem bo menteqe pîçekê ne aloziyek tê de heye. Seyda yanî Kurd hingî di wî wextî de. Pişikdar bûn nav dewleta îslamî de yanî em karin bêjin. Yan jî yanî mesela tiştekî kurdî tune bû di bêjin di rewşenbîriya wa de yan jî di eqlê wa de. Yanî mesela tu bêjî eşîretên kurdî pişikdarî di dirustkirina sîmayên şaristaniya îslamê de kirîne. Belê. Çi rengî? Yanî herekê û dîf hecmê xwe û dîf cihê hebûna xwe. Wê gavê eger em behsê ewan her dê foksê xwe yê xîne ser devera ya em tê de Behdînan yan jî Hekarî ewana li vê deverê Hemîdiya Mehraniya û Hekariya desthilat danayne. Sîstemê yê hikûmraniyê bi xwe danayne. Welew mesadir gelek behs nakin bes wextê mîrgehek yan jî kiyanekê siyasî tê damezrandin hemî pêdiviyên rêvebirina xwe Hene peywendiyê xwe yê yê ji derve hebûn gel Zenkiya Îmadedîn Zenkî wan xwe jî van mîrgeha nîv peywendî gelek de hebûne. û eger behsê ji dervê Kurdistanê jî bikin taban gelek Kurd li wêrê pitir rol înaye li hidûdê xaricî Kurdistanê taybetî ji royê yê ayînî fiqî ji royê zanist merîfe avakirin medrese came القاهرة دمشق حلب القدسê û gelek nimûne jî hene. Êk ji wan nimûna em behs bikin me ye hey medrese û camia cerahî bireh bireh Beyt el Eqsa ve. Yê li wêrê bi xwe yê hey û ew Qudsê Qudsê. Bi gavê mehelekî hey bi navê cerahî û berî çend Filistînê me belê belê. Qudsê. Berî heyameke jî ehdath li wêrê çêbûne û ev ew mişkîleya ya heyil cîrahî mezin bûye ku Îsraîlê diya dest bigirîtin. Ew cîrahî nisbeten bû mîrekê Mehranî dizivrîtin, Mîr Husameddîn el Cîrahî. Ew cîrahiye jî nisbeten bû çi dizivrîtin? Bû kelha ya cîrahiye dizivrîtin il bû Edrê. Ev serkirdekê mezin bû û li gel Salaheddînê Eyyûbî bû û rolê xwe hem siyasî hebû û hem jî yê theqafî û yê yê bînasazî û avadanî jî hebûye. Bel eger em piçekî dî biçin behsê Îmadedîn Zenkê bikin. Mesela Îmadedîn Zenkî bi ser bajêrên Behdînan da girt. Ne wisa dîrokê de hatiye gotin. Belê. Bêje Îmadedîn Zenkî çûye ya bêjin êrîş biriye ser bajêrên Kurda. Îmadedîn Zenkî yanî hingî ew xwe yanî Ma Kurd hingî ne musulman bû. Xwe ew jî bisilman bû, Kurd jî bisilman bû. Belê. Û her du jî teqrîben sunne bûn. Yanî ne ne xîlafatê dînî hebûn ne yê mezhebî hebûn. Bes xîlafatê siyasî hebûn û zaîden jî egerê dînî hebûn. Çawa egerê dînî hebûn? Li hudûdê 521 koçî heta 537 koçî ev devera Hekarî hemî Îmadedîn Zenkî hewêt mezin înane ser û girtin. Eger çi bûn? Êkî ji wana hewên xaç perêsa yê salîbiyat hatin, xisûsen hemla duwê. Îmadedîn Zenkî diviya evî cebhekê mezin çêketin û ne tenê deverên Kurda yê Behedîniya girtin an jî yê Tekarî. Wê heta li Şamê jî gelek Xaçperês hatine vê mentiqê jî. Xaçperês hatin û hicûm hebûne û metirsiya wan hebûye û mêr mîrgeh û mêrnişînit wan jî li bakurê deverên Kurda hebûne û yê Îmadedîn Zekî. Ewî diviya cebhekê mezin danîtin û Kurda jî bêxte bin rekêfa xwe heta bişêtin bersînga wan bigirîn. Zaîden jî ev devere gelek pêz bûn û bû xelkê mîsil wek metirsî bû û zenkiya. Îmadedîn Zenkî bi xwe yanî wek dibêjin dewleta wî yan jî Mîsil bû. Mîsil bû. Mîsil bû, Tirk bû. Ev mîrgehe bi wana metirsî bûn û heta Ibn el-Ethîr behs diketin kitêba xwe de El-Kamil fi Tarîx wextê ev mîrgehe hemî ji nav birîn Îmadedîn Zekî bijîtin xelkê deverê sax û silamet bû. Xelkê deverê keyfa wan hat û xelkê deverê şer û fesada xelkê devera Behdînan an jî ev menteqa Hekarî xilas bû piştî Salah piştî Îmadedîn Zekî hemî êxistîne bin desthelata xwe. Seyda hûn di va ebhasên xwe de va vekolîna va awa de yanî bara bitir piştbestinê hûn ser merceên erebî dikin yan yên kurdî mesela bo nimûne El Kamil fi Tarîx ya ya nuke cenabê te behsê kir yan jî mesela Şerefxanê Bedlîsî bo nimûne. Yani em dî fetra zemenî çin. Şerefxanê Bedlîsî eger em berawird kîn bi van ehdatha gelekî miteexirê dîr e. û nedîtîne bi çavê xwe û hind me'lûmat jî ser İbn el-Esîr kevintir İbn el-Esîr gel ehdatha jiyaye. Gel van evan ew sihbetê em behs dikin gel da jiyaye û ku hindek jî ji wana. Dîtîne ve pitriya ya jêderêt me li ser dîroka Kurda demê Îslamî hemî şiwana yê Erebî ne. Çi vica Turka çêkiribin, Farisa çêkiribin, Ereba xwe çêkiribin. Ya giring ew e ku jêderên Erebî Îslamî ne, ne yên Kurdî ne. Û Şerefxanê Bedlîsî wekî yanî êkem jêderê serekî ser mêjûwa Kurda û eşîrên Kurda yê muteexir e. Gelekî dîr e. Tenê hidûdê nêzîkê 400-500 sala ji me dîr e ne zêdetir. Bele. Seyda yanî Îmadedîn Zenkî ev hewê he bi çi yanî li jêr çi nav û nîşan ev hewe dikirin? Me berî neke behs kir. Hem bo mesleheta xwe ya siyasî û yanî da dewroberê xwe berfireh dewroberê xwe berfireh ket û hem jî ya ji xwe re girîngtir mesleheta dînî ku diviya hemî deverê bixte bin destê xwe kontrol biket û hemî şiyanê di van devera mezêxîtin bo bersingirtina ya xaçperêsa Salîbiya. Yani ev her du ev her du sereke ev her du ser. Tê daxte em bên behsê rolê rolê eşîrê Behdînan bikin fetra Salaheddînî de. Yani gel Salaheddîn Eyûbî evan eşîran çi kirîne? Yan jî çi çi destê xwe vanê yan jî çi rol hebûne yan jî çi rol gêrayîne? Rolê evan eşîra yê devera Behdînan li gel Selahedînê Eyûbî rolekê giring û serekî bû. Û hemî alî quwet girtin. Siyasî, gelekî siyasî, eskerî, gelekî ehdatê eskerî yê dewleta Yani bo nimûne el-efû mesela bo nimûne mesela Supa Salar nav va va eşîreta de hebû gel Selahedînî. Yani gelek gelek bîr û serkirdên Selahedînê Eyûbî yê nêzîkî wî ku destê wî rastê bûyne hemî xelkê devera Behedînan bûyne. Hemîdî bûn, Hekarî bûn, Mehranî bûn û xisûsen Mehranî û Hekarî. Yani ji wan kirîne walî li Beyrûtê, li Seyda, li Dîmeşqê û gelek cara jî waliyê evan devera neşiyayne ber singê dijmina bigirin hem îstîane bi Hekariya kirîne. Bo nimûne Meştobil Hekarî kiriye walî li ser Hema û kiriye walî li ser Dîmeşqê. Wextê waliyê wê yê yê Ereb neşiyayê dîfayê jê biketin ew hat dîfayê ji evê deverê kir û ev devere eymin kir û aram kir. Fe Selahedînê Eyûbî tekrîma wî kir û gelek nêzîkê xwe kir û piştî hingê gelek mehamatê diyê mezintir dayne vê. Ji bilî yê eskerî me yê hey canê bînasazî. Evan mîra evên Kurd û eşîrên Kurda hicrî yanî bi cemaî hicret bo wê kiribûne çunku behs diketin di xilalê şera de ku komeka ya ya hekariya, komeka ya mehraniya, komeka hemîdiya ne behsê êk tek take şexse diket ve înema şûl li vêrê cemaî ye komeka mehraniya ye. Yani wisa diyar dibitin ku bi cemaî hicret kirîne û çûne gel Selahedînê Eyûbî şûl kirîne. Şiroyê yê dînî ve. Bele. Şiroyê fiqhî ve. Feqîh Ziyaeddîn Îsa El Hekarî gelek nav û deng bûye û destê yê yê Selahedînî yê rastê bûye û ew bûye wextê mamê wî Esedidîn Şêrko mirî wekî yê Selahedîn Eyûbî piştî mamê wî bite serokwezîr daxilê xilafeta Fatimî de. Heger sira hebû di navbeyna Kurda de wextê li Misrê? Belê, xilafeta Fatimî ya Şîî. Çînku sira hebû di navbeyna Kurda û di navbeyna Turka de. Ka dê kî şêtin bite şên bêjîn serok wezîr an wezîrê êkê di xilafeta Fatimî de. Belê, belê. Yani em çên bêjin evan eşîran rolekî serekî hebû digel Selahedîn Eyûbî. Belê û çên bêjin teqrîben nizba 80 sedê Yani leşkerê Selahedînê Eyûbî û he mensibê here giring îtîmad li ser evanan kirîne û ne hema ev ji feraxekê hatiye we înema ji îxlasa wana û şol û xizmetê wana ev ê divana kirî bû nimûne. Heker em behsê şerê Hetîm bikin ku şerekê gelekê bi nav û deng bû di mêjûwa îslametiyê xirê de ne ya dewleta Eyûbî bi tenê de we înema di mêjûwa îslametiyê xirê de û serkeftineka geleka mezin bû Bi sirmana, a em nabijîn Eyûbiya, bi sirmana li ser xaçperêsa kirîn ku tê de Quds ji destê wan a îna derê. Êkî ji milokê an melikê Beytilmeqdis yê Qudsê bi xwe mîrekê Mehranî ev e ixsîr kiriye. Mîrekê Mehranî ixsîr kiriye. Melikê yê Fransî ye. Melikê yê yê Xaçperêsa. Xaçperêsa li Qudsê. Belê. Seyda te behsê yani te behsê hekariya kir û te rolekî meztir da hekariya weke enû hekariya li wê serdemê yani welat bû yan jî mêrneşîn bû. Hekarî sê çar tiştek bûn. Êk ji wana navê devereke geleka berfireh bû. Du, navê eşîretekê bû. Ku eşîreta Hekarî dihate niyasîn. Sê navê mîrgehê jî bû, mîrgeha Hekarî. Van her sê tişta Hekarî merûf in. Bes yani, bes yani wekî wek dibêjin wek desthilatekî mezin destê wî de hebû. Min gote te yani mîrgehê û hesebî ew eşîreta mîrgehê de ku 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 Hekarî ewan desthilat li cihê xwe dikirin. Û Hekarî jî devereka geleka berfireh e. Ev Hekariye an ev eşîreta Hekarî destê xwe nedana ser minteqa Hekarî berfireh. Coğrafî gelek berfireh e Hekarî. Xwe bigire ji Akirê û bihêne rexê Ênsivnê û bihên li devera Duhokê û derbas bîne Zaxo û biçîn bo Kurdistana ya Bakur ew îmtîdada coğrafî heta digihîne ser hudûdê Wanê. Hingê hudûd tune bûn. Hudûd nebûn. Hudûdê siyasî û îdarî nebûn. Ve înema hudûd hudûdê dînî bûne. Hudûdê siyasî me nebûn. Hingê Kurdistan çend parçe bû? Hişta nebû parçe. Hingê Kurdistan çi parçe nebû? Êk parçe bû di bin destê Bisirmana ve bû. Hindek cara jî şiwana dikevte bin destê yê xaçperêse. Wextê Bisirman jî hindek cara new'en ma mişkîle û tefrîqe bûn gelê de hin wêrê hindek cara نوع تقسیماتek dihate kirin. Bes ne teqsîmatê wisa gelekê mezin bû ku ku hudûdê siyasiyê gelekê mezbît bûn ku xelk neçiya ji vî alî biçite aliyê dîtir. Yani ev sohbeta ez tu dikin berî 1504 diye. Berî çal dêran. Ekîd. Ekîd berî hingê bû. Berî hingê bû. Em ê em ê behsê serdemê xilafeta ya Abbasî û û hevçerxê wê yê dewleta ya Eyûbî ku hudûdê siyasî dewleta îslamî nebûyne. Û xelkî. Yani dewleta Eyûbî yani wek bijin serdemê Selahedîn Eyûbî bixwe teqrîben bo kîj dîrokê dizifirît seyda. û dîroka îslamî dizifirîtin û dewleta Eyûbî ya hevçerxe bû avabûna dewleta ya Ebbasî an xilafeta Ebbasî. Xilafeta Ebbasî xilafeta yani xilafeta Ebbasî hebû. Xilafeta Ebbasî li Bexda desthilat dikir. Û dewleta Eyûbî tabiî xilafeta Ebbasî bû şer'î. Ji nahiya dînî ve û ji nahiya siyasî jî ve. Bes ji dewleta xilafeta ya ya Ebbasî pêstir bû gelek. Gelekê pêstir bû. Ji royê siyasî, ji royê eskerî, ji royê iqtîsadî, ji royê tîcarî, ji hemî royekî ve pêstir bû û desthilatê wê mezintir bû. Me behsê em dê behsê devereka dî bikin ya Kurdistanê yan ji devera Behdînan. Devera Amîdiyê bo çi dihate niyasîn bi navê yan jî bi bi kaniya eşîretên Kurdî. Devera Amêdiyê bi xwe new'e taybetmendiyeke heye. Yani hemî cihên Kurdistanê eşîret hebûne û gelekî jî. Bes devera Amêdiyê new'en ma xisûsiyeteke heye. Eger jî bû gelek gelek hukara zivirin. Yek ji wana devera Amêdiyê bi xwe devereke asê ye ya bi zehmet e. Gelek çiya û dol û nihal tê de hene. Xweparastin li van ciha gelek ya ya sanahî bûye. Êk. Du gelek kelh û cihên yên wekî yên qel'a Amêdiyê hebûyne ku bine senterê yê yê desthilatê. Sê ev devere gelek dîr bûye ji senterên desthilatên îslamî. Taybet ji Bexda. Êk. Du ji Mîsil. Çimku gelek cara jî li Mîsil desthilat li deverên yên yên me yên Kurdistanê kirîne xisûsen yên devera Behdînan. Fe eger em behsê Amêdiyê bikin dîrtirîn nuqteye bo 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 Mîsil. Zewîden jî xelkê deverê û şêweyekê giştî jî Kurd heza hindê heye ku serxwebûn an misteqil bin û ew xwe jî desthilatê li xwe da bikin. Yani mîrê mîrê Behdînan nel nel Amêdiyê bû hingê. Mîr Bahaeddîn. Hingê mîrgeha Behdînan nehat bû damezrandin. Ew ew zivrîtin bû piştî vê fetrê. Tarîxa pitir ya ya nîb xwe vedigirîtin. Piştî van ehdathê digirê da yê Salaheddînê Eyûbî û memleket an jî dewleta Memalîka. Bele. Seyda yani du mustalahê dî mira derbas bûn min ew jî ew dî kirin. Behdînan û Şemdînan. Behdînan û Şemdînan. Me berî nûke behsê Hekarî kir. Hekarî me deverek destnîşan kir. Parçekî ji wê deverê dikevte Kurdistana ya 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 Başûr Kurdistana Iraqê ku devera Behdînana nûke ye em dibêjînê. Zaîden jî îmtîdada wê ya coğrafî rexê Culemêrg û Hekarî heta digihîne ser hudûdê Wanê. Ev hemî bi Hekarî dihate niyasîn. Destpê fetra îslamî de. Piştî hingê gel tarîxanî ev mustelehe zîbzî nema. Beref nemanê çû. Du mustelehên dî bû an jî du zaravên dî bû ev van her du devera derketin. Li Kurdistana ya Başûr Behdînan derket û mîrgeha Behdînan. Li Kurdistana Bakur û Culemêrg û Hekarî û heta Wanê mêrgeha Şemdînan derket. Şemdînan her Şemzînan Şemzînan û Şemdînan. Ya noke heye navê Şemzînan. Belê. Fe fe li vêrê bû Behdînan û li vêrê jî bû Şemzînan. Bes nefsa devokiye heman nefsî devokiye nefsî eşîretîne û nefsî miletîne û nefsî xînîne. Bes hatine dabeşkirin fi'lî ehdatê siyasî û îtîfaqatê nêvdewletî û dabeşkirina Kurdistanê di navbeyna ev dewletên desthilat li vê deverê kirin. Belê. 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 Seyda yani sinorên hukimdariya Behdînan. Eger em behsê Behdînan bikin, yani sinorên hukimdariya wa van eşîra yan jî van van vê hukimdariya he. Yani heta kîrê bûn, ji kîrê heta kîrê bûn. Yet evet fetra Salahaddînî de. Vê fetra Salahaddînî de. Yani fetra Salahaddînî bi xwe bi xwe de yani ev devere hemî jêr rikêfê yê evan hûz û hêzên dewriber bû. Bes berî Salahaddînî Yani wekî min gotiye te her ji akirê bigire û evan heta dî heye Wanê ev xet bin destê eşîret û ew ji akirê heta Wanê. Ji akirê heta Wanê ji bin destê eşîretê devera Behdînan da bûye. Bes eger em behsê eşîretên devera Behdînan bikin, em behsê eşîretên diyên Kurdî nakin. Çünkü baqî ecza diyê Kurdistanê ew jî bin destê hindek eşîretê diyê Kurda da bûn. Te ev eşîrên he yani wek wek federasyonekî bû yan jî yani çi çi ewa gehanda êk çi rengî bû? Çi tişt nedigihand êk ewana. Hemî hemî ewamilê tefrîqet navbeyna wan de hebûn. Her yekê bû bû menteqa xwe dikir. Ev eşîrete hemî eşîretên lokalî ev mîrgehe û kiyanatê siyasî hemî mîrgeh û kiyanatê siyasî lokalî bûn. Her yekê berjewendiya xwe dikir. Bilekis mişkîle û arîşet navbeyna wan de hebûn, nakokî navbeyna wan de hebû û daxilî êk mîrgehe bi xwe jî da nakokî hebûne. Bel. Yani yani tiştekî wa hevbeş tune bû wa wa heva girê bide çi nebû? Çi nebûye? Tiştê hevbeşê navbeyna wan da çi mesalihê ticarî yê siyasî yê eskerî nebûne ku ewan êko di bigirin. Û delîl jî ser vê axiftinê wextê Îmadedîn Zengî hatî û hêriş jî ser vana evana pişt dil da êko du. Kit kite dewleta an Etabîkiya ya Zenkî ev kirine qurbanî. Destpêkê Hemîdiya dest pê kir. Ne mehraniya û ne hekariya serê xwe nedabe. Piştî hingê dûra ya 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 hekariya hat li Amêdiyê. Mehraniya serê xwe nedabe. Û mehranî jî heta dîmayê kir 537 ji nav çûyîn bi timamî. Em piçekî behsê mehraniya bikin. Ez hez dikim em wekî zoomekî bibine ser mehraniya jî ka mehranî kîne û bo kî serdemê dizivrît û kengê çêbûne û kengê nav çûne. Destpêka peydabûna wana jêder behs nakin. Û navê mehranî dibêjin bo kesekî bi navê bapîrê wana ku mehran bûye. Li deverên yên Zaxo, deverên deşta Silêvanê û heta em gihîne heta em gihîne Akirê ên Sivnê destê wan de bo Akirê ne ên Sivnê li ba Edrê. Û rexê diyê Kurdistana ya Bakur Culemêrgê tlepê wan dabû û heta digihîne Hekarî û hudûdê Wanê ku gel wêrê gelek asêgeh hebûn, qel'e hebûn. Rebîye Elkê Fereh em bihîne rexê Zaxo Hesenîye hingê digotinê. Ew jî dîsa deselat li wêrê kirîne. Li dewroberê Kaşê, Kaşê hebûye, kele tlepê wan dabûye ku vê gavê navçeya ya pîşesazî ye ku devereka ya şiwênewarî ye û li rexêdî Çiyayê Spî asêgeha Ermiştê, Erdemiştê û me li Zaxo dîsa Şebaniyê hey û Zehferaniyê me hey. Belê Seyda. Çi cure peywendî hebûn eger em behsê peywendiya bikin hingê navbera meselen Zenkî û Behdînaniyan de. Yani çi çi new'ê peywendiya hebûn navbera wa de. Yê pê xweş bûn êk taamulê gel êk do bikin yan jî hemî gava yê bi şer bûn yan jî çawa ker bû kîn bûn gel êk do çawa bûn. Gelek jî der behs nakin ka çi cure peywendiyê di navbeyna wan de heye. Bes yani tabietê peywendiyê çên em şên new'en ma destnîşan keyn. Hemî gava Îmadedîn Zekî wextê dewleta xwe damezrandî diviya vê menteqê bixte bin destê xwe. Yani peywendî zorbeya wana peywendiyê neyê xweş bûn. Hemî gava ev devere bi heder bûn ji Îmadedîn Zenkî ku bihên hêrişê bîne ser wana. Bes her dîsa gel hindê jî new'en ma hinde peywendî hebûn xisûsen Mehraniya taybetî kela cirahiye ku ya Mehraniya bû nêzîkê yê senterê Mîsil bûye. Ve hukmê tabietê nêzîkiya wê bû Mîsil peywendiyê wana. koç bûyne ku li wêrê du mîr hebûyne Îsa û Îbrahîmê Mehranî ku ev e kurê yê Hisênê Mehranî ev e mezin û kesên navdarên Mehranî bûyne li wêrê desthilat kîne û xişka wan jî Xedîce ew jî dîsa miletîr behs diketin ku hevjîna ya Mîr Ebdullah Hisênê Mehranî ye ku mîrê Rebîye û Elkê û deverên Culemêrgê bûye. Xedîce wextê ev aloziye çê dibin û Îmadedîn Zenkî hêrişê înitin bi rolekê gelekê giring radibîtin wek jineka Kurd mufewadata diketin li gel birayet xwe çunku peywendiya birayet wê li cirahiye li gel Zenkiya xweş bû ew ê wekir ku ya êkê îtirafê bi kurê wî biketin ku bi te mîrê evan ya kelhet wê za îden jî wextê Îmadedîn Zenkî hatî hêriş îne ser kelên Mehraniya xêzana wê hemî girt kurê wê ev kesên xêzana ya ya desthilat ya ya kurên Ebdullahî hemî girtin. Ve evê rabû pirêka birayet xwe mufewadat gel Îmadedîn Zekî kirin heta eyalê wê û ev kesên yên desthilatê berdaniyet Mîhranî. Belê. Seyda yanî Eyyûbiya teqrîben çend sala hukm kirin navê Îslamê? Dibîtin hudûdî nizîkî 70 saleka. 570 571 heta digihîne 648 hindek dibêjin 652 Yani piraniya serkirde walî û qaid ceyş û hemî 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 Kurd bûn. hemî Eyyubî bûn. û Kurd bûn. Kurd bûn. Eyyubî Kurd in. Yani ittifaqa li Yani tarîxekî nezheka Kurdî hingî hebû netewî em dikarin em dikarin bêjin tiştekî dî pirsyara xwe wisa bikin. Yani bo çi hingî dirîşmê dewleteka Kurdî nebûn mesela. Tüyî wextê de yani hizir ne hizreka qewmî bû ya dînî bû. Yani Efo ya ya neteweyî bû. Hizir hizreka dînî bû. Hemî ya bû dînî şod kir. Û heker binemala ya Salaheddînî û Eyyûbiya hizreka ya qewmî kir baye ez bawer nekem serkeftin îna ba. Çunku qaîdê cemahîrî li wan cihên Eyyûbiya desthilat lê dikirîn ne Kurd bûyne. Li Şamê ne Kurd in. Misrê ne Kurd in. Bes ne Ereb in jî. Yani xelkê Şamê û xelkê yê Misrê pitirya wan Ereb nişîn in. Heker em nebêjin Ereb in. Ereb nişîn in. Salaheddînê Eyyûbî heker xwe ev inyete hebaye jî ev inyete serê wî dabe ku dewleteke Kurdî damezrînitin mantiq û waqi'ê wî ev tişte nedixwast net misaed bûn bo wî û eger ev devere hêla bane hat baye cihêt Kurdistanê dewleteka Kurdî ragihand baye ez bawerim ev ev deverên diyê Şamê û yê Misrê hemî da ji bin destî wî hêne derê çimku ewan li gel Salaheddînê Eyyûbî ser esasekî dînî şûl kir ne Kurd bi tenê bûn wek serkirde û mîr û ev e Türk jî li gel hebûn Ereb jî li gel hebûn Ermen jî li gel hebûn gelek netewên dî gel Salaheddînî şûl kirin wek serkirde û wek xelk ji ber dîn ne ji ber qewmiyet û wekî min gotiye te jî eger ji xirab hêztir mezintir tu xizmeta dînî bikey û ne bi tenê li deverê bi sirmana ev tişte hebû wa înema li cîhanê hemiyê hizir hizireka dînî bû ev hizira neteweyî bû nimûne ev min kel Ewropa dibînîn ev dewletên neteweyî derketîn ku komeka dewleta berê hingî ev hemî ser esesekî dînî desthilat li wana kenîsê hate kirin. Bel. Doktor Karwan Abdulazîz zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû spas bo şîrovên te. Sax be. Xweş Spas. Bînerên hêja bi vî awayê em gihiştin bi mayka vê xelekê. Spas bo we me temaşe kir, spas bo pirtûkxana Vîsta li Duhokê heta em û hîn û carek dir bimînin şadbexta.